Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn dizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di van roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Dawid Şêx Cindî endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Anehiya Xwedê babetê me yê ev rû ke dê li ser wê çendê bîtin ka rewşa va devera evên vê gavê li jêr kontrola DAIŞ de rewşeka çawa ye? Ev xelkê ma jêr destê DAIŞ de çawa jiyanê jiyana wa derbas dibîtin? Kengî dê ev cihe hêne rizgarkirin? Çawa dê ev cihe hêne rizgarkirin bi hemahengiya kê? Di heman dem de hejmareka diya pisyaran dê hebîtin, dê ji mêvanê me yê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şêm rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte mamostayî. Mamosta dest pê kê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas. Zor zor spas. Êvar baş Şivanyar. Mamosta em dê destpêkê li vêrê dest pê keyin û şingar û rizgarkirina wa rizgarkirina şingarê. Gelek cara dengûyek dê belav hebîtin dibêjin evro sibahî şeva dî du şevên dî dê şingarê rizgar kin yan em bêjin dê dest bi qonaxa rizgarkirina şingarê hête kirin ji destê DAIŞ. Çawa ev dengûye belavet bîtin? Kê heye vî bo kê heye kê heq heye vî tiştî bizanît ku dê şingarê saet sifra wê eve bîtin û di heman dem de metirsiya vê çendê jî çend e ku hemî xelk zanî dê şingar rizgar bît û dijminê te jî ewê henê li wê re he ewî jî haş te he yan yê te dibînî tu heta dîmayê. Belê spas bi rastî mesailêt eskerî û xaseten eke bên ser mesailê îstixbaratî Dewrê xwe gelek heye li mesele herb nefsî ye dekem bêjin. Her herbike hebê ez bawer dikim li gel herba çek tu bi kar tînî herbika de herbika îlamî li gel herbika nefsî taban her sê her sê jî pêkve digirêdayîne. Mesela ku cenabê te pirsyara te ew bû ku ser mesela saet sifir ku çawa tê te diyarkirin ya ku çawa û kê heq heye bizanê ya ku çawa tê te belavekirin yanî bi rastî jî ez bawer im li seranserî tarîxê jî heke tu li çend herba vegerî ez bawer dikim gelek cara jî meselen tê te behskirin gotî rizgarkirina filan menteqê ya hicûmkirin li ser filan menteqê dê saet hevçe bê. Lê bes bi rastî jî ew ew malûme ne malûmeka durist e. Heger ji cihê xwedan biryar jî derkevê ez muteekid im ne ew malûme ne ya durist e ku bi şêwekî bigihête terefê muqabîl ya bigihête dijmin bê ennehu ala esas malûmeka îstixbaratî gihişte wan. Ya dî heke em bên li nav cada me de wextêka behs tête kirin meselen însanekî sivîl ya dibî ser çayxanekê ya li cadê kî derê tu bibênî Lê piştî te piştî du roj du saet hinde di prosa azadkirina Şingalê de dest pê kir. Bi rastî jî malûma yanî hem xelkekî me heye hincgî li benda vê meseleya ku ev proje zû dest pê bike, operasyon zû dest pê bike. Yanî hincgî li bîra wan heye ku zû vegerin ser erdê xwe, milkê xwe, malê xwe. Ya di jî ema her got gotin yanî ne zêdetir e. Mesela ku heqê çi kesî nîne Mew'id û saet sifir ê hemla eskerî diyar bike. Lêno heger hat û hate diyarkirin heger ji kî cîhetê bê û xaseten heke xudanê qerarê bê vî mewdûî de li dîtina min de û ji nahiya qanûnî ve û ji nahiya eskerî ve jî tiştekî gelek gelek xelet e û mumkin e bê eno ew însanê ku vê melûmê derêxê ez bawer dikim bête cihê pirsyarê li ser wî bi xwe. Zor can. Bes dibîtin mamosta hinde cara jî saet sifir em bêjîn bête diyar kirin nimûneyekê dê bo cenabê te. Yanî sala 2003 wextê ku di Amerîka hête em bêjîn prosa azadkirina Iraqê ku dibêjin çend demjimêr yan çend wextek da hingî rejêma Be'sa ji nav çûyê ku Saddam Husên bû. Serperiştiya wê dikir yanî hinde saetê dî tu xwe bi dest me ve berde yan tu Iraqê bi cih pêlî yan heta dîmayê ev hebû hindê bû ku giyanê hawlatiyayê parastî bît ew welateyê parastî bît nebû hindê bû ku tîrostekî wekî DAIŞ meselen vê gavê li Şingarê mala min girtî û û erd û heta dîmayê birî şinî ez bo wî diyar kem. Bes pisyar li vêrê ew ve tenê ronkirinek bû. Pisyar li vêrê ew mamosta hewe wekû encûmenê parêzgeha Neynewa. Çend dest digel vê çendê heye ku ev tişte nehêne aşkerakirin. Çimku destpêk û dîmayîka ev cihe madda 140 e û hêjta em bêjîn nevegeriya ve ser Herêma Kurdistanê îşala dê vegerê bi serekê bilind ve bi hêz û xwîna pêşmergê me yê yê qehreman bes heta vê gavê wekû qanûnî em hemî zanîn nezivriye bes hew wekû endamên encûmeniyan em bêjîn encûmen çend dest digel hindê heye ku ev tişte nehêne belavkirin hîn dîvçûnê bikin kê belav kiriye bo çî belav bûye Nefsiyen xelk têk çû, rewşa karî çenda lawaze lawaztir lê hat, belkû xwe ewên çeperî jî heker hemiya zanî em dê saet hinde çîn, ew jî evrûke dê çîn, sibahî dê çîn, duzba dê çîn, yanî piçek em bêjîn şikestinek kevîte wêrê jî belkû. Belê, bi tekîd yanî em bêjin wek mesela encûmenê parêzgeh û ev mesele heta bi çi hedî ku em karibin kontrol bikin, bi rastî jî ev bi xwe ne karê me ye wek encûmenê parêzgeh. Leno encûmenê parêzgeh wek cenabê te jî zanê û Hemî bînerê bi rê jî dizanin encûmenekî teşrî'î ye yanî ney tenfîzî ye yani nû ku em bêjin cîhetekî îstixbaratî û emnî ye heta ku dîvçûnê li vî mewzû'î bikin. Erê rast e. Heye lijne em bêjin hemî lijneyên xwe ne. Em dê hat bene ser vî mewzû'î. Erê a me lijne emnî heye, emn û dîfaa me heye. Erê em a mesela lijne emnî ne mana wê ku lijne asayîş e ku em dîv mesaîla biçin. Hindek muessesatî emnî hene girêdayîne bi ser encûmenê parêzgeh ve ya bi ser parêzgeh ve em bêjin wek mudîriya şurta ne heta bi hedekî şurta êd hudûd yanî ev muessesatê eskeriyê ku girêdayî bi ser encûmenê parêzgeh ve ya bi ser parêzgeh bi xwe ve ew mutabaa wan û heta bi çi hedî karê wanî durist e yan na ya çûkê masiyet wan hene ew girêdayî me ne wek licne emnî. Wek encûmen bi şeklekî am ya em bijin wek licne emnî el daxilî ê encûmen de. Ne mana wê ew e ku ev encûme yanî ev komîte ya ev licne emnî el encûmenê parêzgeh de yanî heqê wê heye ku dîvçonê bike el ser hin gotgotê hatîne gotinên şar'ê de bi taybet ser mesaîlê êd eskerî ne ev ne karê me ye. Bi rastî jî ev mesele girêdaye bi mesaîlê Asayîşê ve bi taybet bi asayîşê Herêma Kurdistanê ji vê jî çend ku aniha yanî hêzê li Şingalê de em behsa Şingalê bikin lê no bara bitir yanî behsa hemle tehrîra Şingalê tê kirin ya çû menteqî di nehate kirin egev gotgotê têne kirin jî hemî ser mesela saet sifre Şingalê. Em girêdayîna wek bi ser Herêma Kurdistanê ve asayîşê Herêma Kurdistanê bi taybet Asayîşê ê devera Badînan û Duhokê ew yanî menteqa Şingal girêdayê bi ser wan ve ku ew karibin dîvçûnê di ser vî mewdû'î bikin. Yanî ev ne girêdayê bi ser me ve Zor can. Belê. Encûmen. Meseleka Kurdîya hey dibêjîtin xeta xar il gayê pîr e. Gayekî pîr e ev xeteya çêkirî. Boçî min ev eyna? Heyder Ebadî berî Remezanê gotî Piştî Remezanê anehiya Xwedê em dê dest bi prosa azadkirin rizgarkirina parêzgeha Neynawa keyn, Mîsil keyn. Tu nabînî xelkî jî ev deng we her li wêrê mezin bû yanî wextê Heyder Ebadî serokê Encûmenê Wezîran serokê Hikûmeta Iraqê bêjî te xelkî di konferansa de bêjî te xelkî em dê piştî eydê vî tiştî keyn eve tiştekî gelekî mezin e yanî Tu nabînî her li vêrê xala lawaziyê dest pê kiriye û ev qeleqe kefte nav xelkî de. Rastî. Û ma jî ne rizgar bû yanî Belê, piştî yanî Remezanê heta Remezaneka dî têt hemî ew jî piştî Belê, Remezanê heqîqet. Mesela em mesela ez bawer nakim ku ew ew qeleq durist bûbê nav xelkê de ku çend ku em jî nav xelkê de ne em cizekî ji vî xelkî ne. Li dîna min de ew qeleqa ku cenabê te behs dike ew qeleqa wiha mezin durist nebûye nav xelkê de na bilekis heta bi hedekî tefaulek çêdibe rast e ew tefaule jî yanî tefaula ku cihê xwe jî negirê yanî înîkasatê di wê bi xirabî jî hene ji alê nefsî ve. Lê bes a mesela Doktor El Ubadî wextê ka ev ev tesrîhe dayî. Û ev tesrîhe cihê xwe negirtî. Bi rastî em dibêhnin ji heybeta dewletê re weke reîs wizerayê dewletê bê neta bi hedekî îhtîmal ne li cihê xwe ji de bû. Teweqaa yanî û îhtîmal e wek tehlîl ez dibêjim. Îhtîmal îstînada axiftina wî jî di ser hindek teqarîrî emnî bê, di muxaberatê Iraqê ben ya dezgehê emnî ben yê di Iraqê, ê di istixbarî bê, heta bi hedekê wizareta dîfaa bê. Her naçê bî destê ku dîmoyka me got naçê ez li gel te, ez li gel te meselen heger di ser bê tehsêbkirin yanî tehsêbkirin ez bawer nakim şexsekî weka Doktor El Ibadî ya kî reîs wizera bê ya kî Xudan yanî mewqeyekî resmî bê, karibê axiftinê ji ba xwe bêje heker îstînada wî ser hindek teqarî re nebe. Ez bawerim îstînada wî jî ya ser teqrîrê El Emn El Wetenî ye ya li ser mezin dezgehê muxaberata ya ke ser dezgehê eskerî bê wek Wizareti Dîfa îhtîmal ewan Hindek teqarîr ji nahiya eskerî ve gihan bête ku meselen quduratê DAIŞ çend kêm bûne, eslihê DAIŞ kêm bûne, yê beramber yê Iraqê meselen îstîrada eslîha û nizam çi û harîkariya hewpaymaniya dewlet yanî navdewletî bi cêşê Iraqê re. Yanî tewequatê wî hebûn ku li vê qonaxa kiçik de ku wî behs kirî yanî ev operasyone dest pê bike û cî bigire bes bedaxewe bi rastî ji we cihê xwe negirt. Û mesela Şingal jî her yanî vê şêweyî meselen ev axiftin zêde yanî zêde hate gotin xaseten ev ev teqrîben bûye heyvekê kêmî heyvekê yanî ev behsa tê de kirin çend car yanî her car mew'id hatiye gotî yanî behsa tehdîda mew'idekî hatine kirin meselen sêyî mehê dû re li heştî mehê dû re li 26 mehê dû re pişt wê yanî vil meha deh bûn dû re pişt wê gotî li sêyî meha deh û pişt wê gotî li heştî meha deh. Yanzdeh efwan yanî ev çend mew'id yanî axiftin hatine gotin û heta niha cihê xwe negirtîne. Li dîtina min de heta bi hedekî yanî ev axiftin ne ji cihetekî resmî derkefte. Ne ku em bêjin yanî ça Doktor Heyder El-Ubadî ew axiftin li Iraqê gote me nedîte cihetekî resmî li Herêma Kurdistanê de xudan mewqeyekî eskerî ya xudan mewqeyekî mesûliyet ev axiftin ewî negote. Lê ev axiftin dihatine tehlîlkirin. Yanî yek ji wan tehlîla ye ku tu behwer bikî. Yanî ev operasyona wê dest pê bike, ev hemle wê dest pê bike. Yanî mezin teheşudatê pêşmerge li wê derê bi şeklekî mezin eslihê baş hatine wê derê bi şeklekî berfireh meselen yanî teçhîzatê eskerî demika lojîstîka mezin gihaştiye Şingal. Li wî wextî de her kesekî lê nêrîbayê Cebha Şingal li sê meha heşt 2014 heta roja evro yanî ev muedatê eskerê wiha ê di giran negeheştîne Şingal. Wextê ku hatîn ma xelkê ji ba xwe teweqû dikir ku hemle Tiştek dê çê bî. Tiştek dê çê bî. Zor can. Belê. Seyda em dê vê gavê tenê behsê em bêjîn senterê bajêr yan em bêjîn senterê parêzgehê ya neynewa ku nav Mîsil em bêjîn tê behsê kirin. Bajarê Mûsil. Belê. Em dê li wêrê bîn. Boçî nehate rizgarkirin? Yanî hikûmeta Iraqê got erê nehate rizgarkirin çinku hikûmeta Iraqê tirsiya li telefeka mezin çêbîtin li giyanê hawlatiya çinku hêşta gelek xelk li wêrê ye. Yan jî hikûmeta Iraqê hêzeka wisa ya bi quwet nîne ku ber sîngê DAIŞ bigirît û rizgar ket. Yan jî hikûmeta Iraqê çekekê wisa yê bi hêz nîne Ku bişêtin heker DAIŞ bi quweteka dî mabîte di nav fêrê de, bişêt bergirî lê ket wextê gotî dê rizgar kem, êkser rizgar ketin. Çi eger bûye? Egerê bajarê Mûsil bi xwe bi rastî jî heker nehatibe heker bajarê Mûsil hate rizgarkirin. Çimku dibî sentere yanî heker ew hate rizgarkirin hema ev e wekî gotî peyameka menewî ya geleka xweş dê bo her kesekî çêbîtin. Peyameka menewî ye, peyameka eskerî ye. Bi rastî jî yanî Mûsil bi xwe yanî mêstirîn şarê Iraqê hemî ye. Yanî mesela girtin û berdana wê gelek gelek bi zehmet e. Wextê ke to wek artêşka eskerî Boçî berdana wê gelek sanahî bû Seyda. Boçî girtina wê gelek zehmet e. Bibore meqsedê min girtina wê girtina wê bi zehmet e ez vê dibêjim. Girtina wê gelek bi zehmet e. Rast e yanî gelek bi sehelî berdana wê mehemiya dît dehî meha şeş mehemiya dît çend bi sehelî hate berdan elmuhim ew behsekê dî. Belê belê. Girtina wê zehmetiya girtina wê lan êk jê bajarekî gelekî mezin e ya dî cebhe ya vekirî yanî bi ser xasan bi ser cezîrê de em bijin menteqa cezîrê wan û girêdayê heta tu biçî alê hezer alê hezer ver heta tu biçiya. Nêzînga Romadî dibî piştwekên Beace, Bilêce heta tu biçî hidûdê Sûrî ev ev menteqe ev cephe hemiye vekiriye bi mana xedê xutûtê imdadê hemî vekirine ji DAIŞ re bi ser de ya dî meznatiya wê meznatiya bajar bi xwe ciyê asê li menteqê de heta bi hedekî harîkariya xelkê daxilî Mûsilê bi xwe jî bi çekdarê DAIŞ re yanî ev mewazê hemî tê de hene ku rizgarkirina wê ev zehmet bê ya dî Wextê cenabê te behs kirî hindek mesaîl te gotî meselen çekê qurs jê re divê ya meselen ertiş yanî em bêjin wekî hêzeke eskeriya mezin jê re divê. Were tu bê heke tu li xarîta eskeriya menteqê nabinêrî xarîta me ya eskerî bi rastî xarîteke geleka lawaz e. Yanî li vê qonaxê ku niha em tê de. Tenya pêşmerge heye li sinûrê Mûsil de yanî heke em bêjin ji xeta Esed el Mûsil tu bigirî heta tu vegeriya li ser hudûdê Mexmûr û Dîbeke û Qeraço tu biçiya wê derê jî wê menteqê heta tu bigiya Kerkûk yanî teniya pêşmerge bi tenê li senger de ye. Yanî êk hêza bi tenê heye hêza pêşmerge ye. Hêzê Iraqî nîne. Yanî ew hêzê pêşmerge jî mecbûr ne sinûrê Kurdistanê biparêzine. Yanî ew yanî heta bi hedekî ku ew îmkaniyatên neyt beşerî ne îmkaniyatên çek û silahê mezin yê pêşmerge jî hebin ku pêşmerge jî pêşrewîka mezin bigate ku karibê rizgar bike. Ez li wê qenaetê de me ku pêşmerge li vê qonaxê ji te niha karî rizgar bike. Bes aya heger hat û rizgar kir wê çawa karibê wî erdî paqiş bike, piştî erd paqiş bike kî wê Kî dê piştî ev ez xudanê vêrê me, a mişkîla mezin jî dê ew bîte. Kî pişt wan re girê wî erdî zeft ke yanî bi erebî dibêjin et-tehrîr tenzîf û thumma mesk el-erd yanî ku çawa tê wî erdî zeft kî yanî tu artêşikî yan tu bêjin tu hêzikî te hat ev ev xurfe te temam kir okê te rizgar kir. Pişt wê lazim cuhdek hebe ku vê menteqê hemî paqiş bike. Pişt wê paqişkirinê lazim hindek hebin vî cî bigirin. Ne hema ke piştî tiştê derkeftî car dî DAIŞ bête tê de. Mewdû li vir de ye. Mewdû eke tu bê ser Wezaretê Dîfaa el Iraqiye yani niha li menteqa Mûsil de hîç cê yani êk jî temsîla Wezaretê Dîfaa el Iraqiye nake ye. Tenya niha li vê derê de hatiye kirin ala esas Qiyadet Emeliyat Tehrîr Neynewa li menteqa Mexmûr hate dirust kirin. Çend muhawelat dikine ku qiyada şurteyt mehellî yê di Mûsil girêdine bi ser qiyadet emeliyat Tehrîr Neyneva û pişt wê jî dawa dawa hate kirin ala esas bab tetawu hate vekirin. Yani her kesekî ke bivê xwe bitewînê ceşê Iraqê de heta ku kariben hîdahî de çend elwiye û foca wan bête duristkirin ya heta ku mesela hemla Rumadî tewam bibe pişt wê heger bên tehwîl bibe ev rastî li dîtina min de jî dê wextik wextikî dirêj jê re divê. Vêca mesela tehrîrkirina bajarê Mûsil yanî ev xale hemû pêkve digirêdayîne ku tehrîrkirina wê ne tiştekî bi sanayê rast. Zor can. Mamosta cenabê te wek êk ji endamên encûmenê parêzgeha Neynawa. Hewe çend agehdarî ser wî xelkî heye ku ew ê vê gavê maye di nava Neynewa de, maye di nava bajêrê Mîsil de ku DAIŞ em bêjîn dest li ser kiriye û rêka em bêjîn qurtalkirinê yan ya revê ya hawlatî nemînîtin. Hewe agehdarî ser heye, hewe agehdarî serî ne, heger hewe agehdarî ser hebît rewşa we çawa ye? Zanî a mesela rewşa her însanekî li bê nizamekî diktatoriyetî radîkalî de bê Ema her yani jiyana wî metirsiye de ye bi rastî jî yani metirsîka gelek mezin li ser xelkê me heye li bajarê Mûsil de û her bajarek û yani şar û şaroçkekî kiçik jî li bi kontrolê DAIŞ de yani metirsî li ser heyata hawelatiyê me heye li wê derê bi şiklekî am. Ya dî wek agahê ku car carna ji me re tên ya ku bi rêya telefona ya bi rêya raporteke ji me re. Çi tiştê resmî hewe nîne îlla êk telefonê bi hev ket. Bi tekîd ku mesela resmiyat ma wek nûner hebin li wê derê de ya ku ma xelkek Nîner hebît bes ew nînere yan ew xelke yê veşartî bît. Yanî rojane bûye deng û basekê bigehînîtin ev rûke çi çêbû li filan taxî û heta dîmayê. Keko pêşê ji te me behs kir. Me got em wek encûmenê parêzgeh em cîhetekî teşrî'î ne hîç eleqetê me bi mesaîlê emnî ve nîne. Ez vê gavê teşrî'et çû yanî seyda boçî ne boçî nebîte tiştek em hemî gelêk bîn. Sîfet ma ye ez gel te me. Yanî ew sîfet sîfeta me ye. Sîfet sîfeta teşrî'î ye wextê ke xwe xelkê deng daye me. Û ku ev encûmene hatiye duristkirin encûmenekî teşrî'î bê, ev encûmene karê wê hatiye diyarkirin ku mesela muwazeneyê ku çawa tu dabeş bikî, mesela reqabî tu çawa bi kar bînî zêdetir nîne. Meselê tenfîzî na. Şêga madê madê reqabê ser kê key vê gavê heke tiştek nema muwazenê bê çi key heke tiştek destî dane. Boçî ev rûke em narabîn em bêjin xwe bigorîne karekî dî ku pêdiviyek herî fer vê gavê bi me heye. Çawa niha cenabê te mudî'a. Cenabê te mudî'a û muhawirê bernamecikê ye. Ê tu nikarî tu bêjî ez wezîr de ez wezîrê seqafe û îlam im. Tu nikarî bêjî. Rast e tu li canibê îlamî dişixulî bes tu nikarî tu bêjî ez wezîr im. Ya tu nikarî tu bêjî ez ez mudîrê vî qenatê Badînan im. Tu mudî'î tu muhawirê bernameyê êvara Badînan î. Yanî selahiyetê te hene tu çi pirsiyarê bikî, selahiyetê te hene tu navbirikê deynê nizam çi. Selahiyetê te hewe nînin ku hîn tedaxulê pê bikin ka bizanin rewşa xelkî ya çawa ye wêrê. Selahiyetê me hene ku em peywendiyê bi her xelkekî jî bikin. Selahiyetê me hene ku em mutabea xelkê rewşa xelkê xwe bikin wê derê. Bes ku selahiyetê me nînin em grûpa nav daxilî Mûsil de deynin. Hêşta em negeştîne grûpa. Em meqsed yanî yanî em wiha cenabê te fam kir. Em ew selahiyet me nînin. Selahiyet selahiyetê me reqabî ne, selahiyetê me selahiyetê teşrî'î ne. Zêdetir me nîne bes heqê xelkê li me heye. Heqê xelkê Neynewa li ser me heye ku em bi duristî mutabea rewşa wan bikin li wê derê rewşa meselen a tibbî bê a alê siha alê terbî alê nizam çî em vê mutabeeyê li ser wî xelkê xwe bikin wê derê heta bi çi hedê heyata wan rojanê di wan bi rê ve diçe û heta bi çi hedî ê ku zimnî selahiyatê me de ku em karibin harîkariyê û destê harîkariyê bigihîne wan. Em dê peywendiya wergirîn mamosta vegerîne. Bavê Talalî êvar baş. Alo bavê Talalî kerem ke. Belê. Serçava fermo. Ji ber bernameyê we. Kerem ke kerem ke. Êvara we bixêr. Xêrtir serçava fermo. Bixêr hatina a mêvanê we jî dikem Şêx Dawid. Zor spas. Kerem ke. Birakê Ezîzî. Ji ber karê civata parêzgeha Neynewa. Belê. Karê wan bêhtir biya karekî yasayî. Belê belê. Me diviya qediya Êzidiya bi çavekî dê wergirtibanê û dîfa li heqê Êzidiya kiribanê civata Neynewa. Belê. Belê karê wan î yasayî, karê wan dîfa li xelkê xwe nekirin û bes li wextê dengdanê hatin û xelkê ma dengê xwe daytê. Belê. Belê çi tiştî wan cihbicih nanîn û bergîrî li xelkê Şingalê nekirin, bi tinanet Em êkî bêjin Şêx Dawid ew êk ji parastina Şingalê bû, bergîrî li Şingalê kir. Heta niha nikê jî ev nazihê me li çadira de û li heykela de heta niha nikê êkî serdana kesî nekira û ev xelkê me li çiyayê Şingalê de heta niha mihtacî çend tişta hemîna heta niha nikê êkî serdana wan nekira û tiştik jê re nebira. Medviya harîkariya a civata parêzgeha Neynewa a karîgertir bê û çêtir bê û baştir bê ji xelkê Şingarê re. Heke Êzidî neben Neynewa nabe tabiê Kurdistanê. Heger dengê Êzidiya û Şingalê neben kesekî Kurd li Neynewa de nîna. Zor baş. Me nebihîst kesekî Kurd li Neynewa de hate girtin, hate kuştin ji lêvî Êzidiya. Heger Êzidî neben Şingal Êzidî nebe û Şingal nebe, Neynewa nabe tabi'ê Herêma Kurdistanê. Baş qiyada siyasî zanibe, çend hizbê di Kurdistanê hemû zaniben, heger Êzidiya deng nedan wan karê civata parêzgeha Neynewa yanî karê li wan ê qanûnî, yasayî û xedemî çend heme zîba hemû dikevin terxem in. Li cemaetê Şingalê. Memnûnî te me bavê Talalî. Me peywendiyeke dî heye? Belê. Kî digel me bû? Alo kak Abdullah êvar baş. Alo êvar baş anê baş. Ser çavê min zor zor spas. Fermo bira. Belê xebata me bibine kat ya Zor zor spas. Ser çavê min fermo bira. Belê li vêre min pirsiyarek hebû min û bacih pirsiyarê. Ser çavê min fermo. Belê helbet prosa azadkirina bajarê bajarê Mîsal. Belê. Li vêre dûr pêşmerge yanî eger pirsiyareke mêvan heye be. Belê belê fermo. Belê. Ez xwe dibêjim berî pirsiyarê bikim ez xwe dibêjim bûçûna min ev e. Ez xwe dibêjim nasî bi pêşmerge pişik dewlê di nava prosa azadkirina Mîsal de bikin. Çimkî heta niha hikûmeta Iraqê çênekiriye ku heta pêşmerge pişik dewlê biketin. Bes vêre Pêşmerge eger pişikdewrê jî biketin em zanî dê şehîd û qtîlê jî hebin. Belê li ser çi binema dê pişikdewrê ketin? Çi mercek heye ger hikûmeta merkezê heta hikûmeta merkezê bû cêbecê ketin li ser çi binema pêşmerge dê pişikdewrê kirina û prosa azadkirina Mîsa? Memnûnê te me kak Ebdullah. Kî digel me bû me peywendî ye? Babê Nasirî êvar baş. Babê Nasirî kerem ke. Elo. Êvar baş babê Nasirî kerem ke. Serçavê min bira. Serçavê min fermo. Êvara we xêr bira. Xêrtir se serê min kerem ke. Ez xêr hatina mêvanê te dikim Şêx Dawid. Memnûnê te me. Belê. Belê belê bira. Kerem ke kerem ke te pisyarek heye bavê Nasirî. Me divî em xelkê Şingalê û Êzidî weke wextê întîxaba ça wextê qen întîxaba dengê me heye me divî qedrê me jî weke wî wextî hebê. Belê. Memnûnê te me Babê Nasir. Memnûnê te me peyama te geşt. Kak Idrîs êvar baş. Êvar baş tu kak Bûbû. Ser çavên min. Ez xwe re mamosta jî dikim. Zor spas. Wila min çend pirsyarekê te hêj mamostayî. Ser çavên min. Belê pirsyarekê piştî destxwebûna parêzgarê nû yê Neynewa. Belê. Lê çend alîkar gel karê civata parêzgeha Neynewa an jî civata parêzgeha çend şiyaye yani hemahengî gel wî biketin. Êk. Pirsiyara duyê civata parêzgeha Neynewa çend şiyaye gel Ebadî yanî tiştekî bo xelkê misileke taybetî bo awara yanî bedaxewe civata parêzgeha Neynewa dêm xemsariyeke mezin a li defanê heyî derbarê penahan de. Eve sal û sê heyve yê bi xîveta ve. Eve zivistanan cê jî bi ser dihate xwarê. Eve li devera me yanî ya em dibêjin komelgeha bagêr û derûnber e. Bi sedan xêzan yê bin xîvetê tê serober ve. Aya xîvet bû du sê heyvekan ne xîvet bû bû du salan e. Sê salan xêzan bin xîveta ve bijî. Belê. Vê kanê Civata Parêzgehanê Navşêtin çend şiyayê destkefta an jî meselen dakokî li mafê penahan derketin xelkê parêzgeha Mîsirê jî Belê. Memnûnê te me kak Idrîs. Zor zor supas. Kak Hecî dê wergirîn dê bersiva deyin. Kak Hecî êvar baş. Êvar baş çawanî baş Zor zor supas. Xêr hatina mêvanê te dikem. Zor zor supas memnûnê te me. Belê min pirsiyarek ji cenabê kak Dawid heye. Ser çavê din fer. Em şirta ji ser mihafiza Mûsil ve. Belê. Em 57 ya şeş ji wan polîsa heta domahîkê jî me şer li gel DAIŞ'ê di çiyayê Şingalê de dikir. Wek xwebexşê Êzidî û her wek polîsê di Iraqê. Kak Dawid em li serê çiyayê Şingalê kom kirin û gota ma got rêz û silavê Midîrê Şirteyê Mûsilê ji we re hene û destxweşiyê li we dike. Got heke hûn polîsê diwîne li vê derê hûn şer dikin û got navê di wê van polîsa dê gihînim cihê peywendîdar da ku hûn her tiştekî xwe bêbar nebin da çeka ji we re wergirim belê mixabin heta niha bêdengî maye û tiştekî ji me re nehatiye kirin yanî Û ew ê hinek li Tirkiyeyê ne tên ratibê xwe yê polîsiyê ji Iraqê werbigirin û em ew ê me şer kirî heta nû kes ji me re nehatiye kirin. Memnûnê te me kak Hecî zor zor supas bo te. Ez dibêjim te nivêsaya kak Hecî çimku ez hin dirist te tênegeştim bes Dengê kak Hecî hate me û bes Mamosta Babê Talalî dibêjîtin hewe wekû encûmenê parêzgeha Neynewa çi kiriye bo qediya Êzdiya, çi kiriye bo qediya Şingarê, bêjîtin hewe çi tiştek bo me nekiriye, hewe bergirî Şingarê nekiriye. Behsê cenabê te kir ku yanî gotî ku cenabê te vê gavê bergiriyê li Şingarê diketin û em bêjîn li filan cihî ku karê pêşmergatiyê diketin û bergirî dikin. Bes bêjîtin wekû giştî encûmenê parêzgeha Neynewa ew dibînît hebûn û nebûna we wekî yek e, hewe çi tiştek bû Xelkê Şingarê bo qediya Êzdî nekiriye. Baş e, memnûn. Bi rastî eger bavê Telal bi me re mabe ku weke dengê min bike. Dê dengê te gehîte inşallah. Inşallah. Ez barim bavê Telal ji xûn germîka xwe û dibêhne bêne wî muhtem bi mesela xwe wek êzidî. Hecmê karîtha ke bi serê êzidiya de hatî hecmekî gelek gelek mezin bû. Heger çi bête kirin jî beremberî vê karîthê teqrîben nayête diyarkirin. Lê bes Heke min jin wek endamê Encûmenê Parêzgehê Yani wek Encûmenê Parêzgehê Xerekê şiyaye tiştekê biket bo qadiya Êzdiya. Dibêje mesele ku bergîrî nekirî. Yani her yekî her her endamekî ney mulzim e ku tivingê rabike û biçe li erdekî ku bergîriyê bi tivingê bike xwe deynê wek şervanekî Êzdî ya wek pêşmergekî ya wek hevalekî li nav PKK'ê de û gerîla de ku şer bike. Wextê ke me tiştê li xwe re dîtî bi rastî jî wî wextî ke me dît yanî hemî Mûsil hate dagîrkirin ji qibelî DAIŞ ku tiştê bi dest me çêdibe wefa in ji xelkê ku dengê xwe daye me re wextê ke xelkê deng dayîne me bahweriya wan me hate ku em karin xizmetikê ji wan re bikin. Li wî wextî de ku ne mumkin bû tu xizmetikê bikî xizmet ew bû ku tu tivingê rakî û tu nav xelkê xwe de bisekinî. Li ser wî esasî ez li çûyayê Şingalê ez mam û nimetik ji tê de nîne û ne mumkin e ku rojekê jî em karin nimetikê li xelkekî bikin lê ngev wacibê me bûye. Ya dî ew hevalê ku nikarî me tivingê rakin ez bahwer bûm û bi rastî jî telefon navbera me wan de hebûn ewan jî wan hevala jî texsîr nekir rojane li nav kampa de bûn û li nav penabera de bûn û çûn û hatine dikirin. Yanî roj û şev hemî dikirine yê ku data ku karibin kêloka şekir Ya kêloka ar bigîne ku diş munazemeke ke bigîne xelkekî ya çadireke peyda bikin ya xelkekî li nav heykelekî de cihê durist bikin. Ez bawer nakim hevalên me yê dijî li encûmen de wek endamê encûmen heger êzdî û heger bisulman jî yanî bi rastî jî texsîriya wan nebûye û her yekî li gor şiyanê xwe texsîr nekira. Ya dî wek encûmenê bi giştî Kerbavê Telal ez bawer nakim baş baş mutabaa encûmenê parêzgehê dike û biryarê encûmen ke çawa derê dikevine bi rastî jî destpêka wê de ez bi xwe ne li vê derê bûm bes piştekî satim bûm û min tila kire li ser biryarê ku li wî wextî de derkeftî yekemîn biryar a derkeftî ser mesela îbada cemaî û cînosayd ku bi serê Êzdiya de hatî rast e ne yanî wek cîha muxtase bû we înema wek temsîla xelkê Mûsilê dikir vî encûmenê parêzgehê Mûsil ê Neynewa efwen ewî wextî de biryar derêxiste ku ev îbade îbadeka cemaîye wek cînosayd bête naskirin ya dijî bi çend qerar hatine derêxistin ji vî encûmenî ku harîkariya xelkê Êzidî bête kirin û bi taybet harîkariya wan keç û xwişk û dayikê di me ê dike keftîne destê DAIŞ de û ji destê DAIŞ têne xelas kirin niha heke tên nav me de. Ez bar dikim şeş heft qerarat hene ji encûmenê bi xwe derketine û ya dijî ke wextê kem çoyîn me seredana hikûmeta merkezî kirî li vê li vê fetra talî berî deh 15 roje bawer ke her wizarek em çoyîn Heke li bar reîs cumhurî, heke li bar reîs wizera û li bar reîsê perleman û çend wizerayê dijê ke me dîtîn hemî tekîd li ser mesela Êzdiya hate kirin wek encûmenê bi giştî bi navê encûmen tekîd li ser qediya Êzdiya hate kirin û tekîd li ser mesela ev keç û xwişkên me hatine revandin. Zor can e. Belê ya dijî bes bibore kak Kekê Bilbil li ser mesela babê Telal adî çend qerar derkeftine ji wek qeraratê xedemî Xasen li vê li vê muwazina ev sal de 2015 de 1500 kerefane bête duristkirin li ser deştê li menteqa Kersê li wê derê dişwan penaberê dîre li rastî jî kempeke li wê derê kempeke neya nîzamî ye kempeke eşwayî hate danîn munaqeşeke mezin yanî hate kirin li encûmen de wextê ke em muwazene me tesdîq kirî ku 1500 kerefane li wê derê de bête duristkirin ji wan penabera re dî Tiştê ku wê muhim em dibêhnin mesela kehrebê bû, mesela misteşfe bû, mesela a kempê bû. Kempa hate duristkirin, biryar pê hate danê, aniha jî kehrebe gihiştiye Sinûnê, menteqa Sinûnê ya dî jî misteşfe a Sinûnê dê te yanî termîmkirin û çend holî dî jî dê wê êne avakirin ji xedematê ê menteqê rê disihî. Zor can e. Bendîne kak Abdullah bes ek ez hez kem cenabê te bi kurtî behs bi me behs jê biketin. Bêjtin bi dîtina min bi naçê bîtin bi hîç şêwekê pêşmerge tedaxulê di rizgarkirina Mîsil de biketin, parêzgeha Neynawi de biketin. Boçî? Çimku me çi em bêjîn pêkvegirêdanên wesanîn in ku pêşmerge piştikdariyê di vê prosesê de biketin. Cenabê te bi kurtî çi dibêjîtin? Tu dibînî baş e. Bi kurtî ez dibêjim ev raya wî ye yanî rêz raya wî bîçona wî re ye. Mesela İhtimal raya min ne raya li gel raya wî be, ihtimal raya te jî ne li gel raya me her dua be. Ev mesele girêdayê bi qiyada eskeriya Herêma Kurdistanê be. Lê bes em wek hawwelatî, wek muwatinekî Iraqî tu lê binêrî. Ne yanî bi rastî jî tiştekî gelek şaş e ku wextê em bijîn her car ku girêdaneka me û vê cîhetê pêk venîne ya cîheta dî pêk venîne na. Yanî ez bawer im ev berî sê çar sal e Borî ez serokê bi Herêma Kurdistanê der wî wextî de yanî diyar kir ku hêzê pêşmergê Kurdistanî ewan îstîdad heye ku çêl Besrayê jî şer bike û ya ke biçita Rumadî jî şer bike heker dîfa biş erdê Iraqê. Bi rastî ev ev mewduê kak Ebdullah wextê ke wiha dibêjî çê dibê hirsik bê li ser yanî ji ba wî ke pêşmerge daxil nebe ser pêşmerge bê ya ku Teşennuc li navbera Kurd û Ereb de çênebe. Belê. Bavê Nasirî dibêjîtin em hez dikeyn çawa li întîxabata dengê me qedr û bihayê xwe hebû, bila vê gavê jî kesatiya me wisa qedr û bihayê xwe hebîtin. Yanî ew ê dibêjîtin me ew qedr û bihayê Ez ê ji bavê Nasir re bêjim, ez ê gelek bi kurtî ji bavê Nasir re bêjim. Bihatiya me li destê me de ye. Wextê Babê Nasir vî meselê dibêje ez ê bi zimanekî êzidatî jê re bêjim. Em wek êzidî em xwe bi êrzanî difiroşin ji ber wêkê ku temenê me î kêm e. Wextê em em zaniben em kî ne, wextê em zaniben kî çi bi serê me dike, wextê ku em van tenazuliyata dikin û ku em êzidî nikariben bibene êk re'î, bibene êk dest, bibene êk hedef ê ne mumkin e ku ê beramberî me bi rastî jî rêzê li me bigirê. Bi ser vê karîtha ji bi serê me de hatî û bi ser vê nexweşiya bi serê me jî de tê. Bi rastî jî ez dibihînim heger em êzidî li çarçova Kurdistanê de û bi navê Kurdistaniyetê jî em nikarin biben rayek ne mumkin e ku her cîhetik jî hebê. Piştî vê karesatê hîn êzidî dê bine rayek? Bi rastî ez nê mutefeil min vî mewduî de. Zor can. Kak Edrîs bêjîtin parêzgarê nî yê ku bo Mîsil hatî bo parêzgeha Neynawa hatiye danan, çendê harîkar e digel hewe wekû endamê wekû encûmenê parêzgeha Neynawa bi rêveçûna kara de. Bi rastî jî ev mawekî gelekî kurt e bûye parêzgeh. Belê mawekî kurt e mirov teqîmê neşêtin wisa ser bike. Tekîd. Bes axiftineke erebî heye dibêje li kitab mubeyin min unwanu. Belê. Bi rastî jî kak Newfelê ku nû bûye muhafizê Mûsilê nû Ew xwe endamê encûmen bû li gel me ve du sal. Bi hukmê elaqatê me wî wek endamiyetiya encûmen û hevaltiya me wî zaîden eta bi hedekî profesyonel yanî îhtiraf li bal heye li mesaîlê îdarî û qanûnî wan jî. Ya dijî însanekî dilsoz e ji qediya hemî xelkê Mûsil re û hemî Iraqîyan re bi taybet yanî gelek tekîd dike li ser mesela qediya cînosayda Êzidiya û harîkariya Êzidiya wan jî. Bi şekil am teawuniya wî heta bi vî hedî a diyar e ku 100% li gel muhafazê li gel encûmen û ya dî jî ew mustelehekî bi kar tîne taban her nabêje muhafaza û nabêje encûmen dibêje li hikûme li mehellî ye. Yani me her du dem çi dike pêk ve ku dibêje em êk dest ben û em êk helwest ben Beramberî vê qonaxeke şwê ve tê, bi taybet mesela rizgarkirinê û pişt wê kê çawa awedan bête kirin. Zor çend. Du peywendiyên îdî wergirîn û êdî peywendî dihêne rastin. Kak Xeyrî êvar baş. Em dê cewabê deyn. Belê, belê dê cewaba wa jî deyn. Kak Xeyrî êvar baş. Êvar baş e. Çawan tu baş î? Zor zor spas. Kerem ke kak Xeyrî. Bele, tu bi xêr hatina mêvanê te dikem û destxweşiyê li te. Zor zor spas. Ku ew zanitin bo van naziha xirax kartê zanyarî çêkirin. Ew kartê zanyarî jî gelek jê pere çêkirin û vê gavê noka vê pereyê weza ken milyonê û geleka ve milyonek dahna sar û zorbaya wan kir kartê zanyarî destkeftine di xelat yanî ne dirust û vê gavê bila biçite derga bi rê tirkî diqewmitin bo teslîhê heta navî dirust kin erê ew van ew ê e'zam meclis muhafazat Neynewa yanî ew pê zana yan nizana yan careke serdana zerga kiriye yan serdana van cîhatê ku ehlî ne ku çêken van karta û ew dizanin yanî vêga muanetê xelkê. Û bi rastî yanî li wê de jî çol xirpa xwedan xwe rêz girtin yanî her êkî nisax êkî seqet êkî çil rêz girtin lê nîne. Hêvîdar im jî ew agadar bibin Zor zor spas. Serdana zerga kum de hez destketinê barka. Zor spas kak Felah hêvar baş. Belê bro. Ser çava kak Felah. Bes dengê televîzyona xwe biçe kêm ke kak Felah. Deng zivrî te ve dubare kak Felah heker Belê dengê belê bira televîzyona xwe êvar kêm baş. ke. Dengê televîzyona xwe kêm ke êvar baş. Êvar baş. Ser çavê min kerem ke. Xweş sax bê. Êvar baştir seserêm çanî başî halê we. Zor spas fermo kak Felah. Xweş sax bê ezîzî. Ez ê rêz û ihtiramê bi miş mêvanê te Şêx Dawid Cindî re. Ser çavê min. Û rêz û ihtiramê bi miş kinalê we re ji hemû kadir û karmendan re. Memnûn in zor spas. Em hêvîdar in ji cinabê we bi rastî wekû ku Şingal nebite le'beke siyasî em hêvîdar in li Şingal li hêviya çi biryarê di kesî nemîne. Ji binî pêşmerga em hêvîdar in bi rastî bi zûtirîn wext xelkê me ji vî halê tengav derkeve û bête rizgarkirin Şingal da ku xelkê me vegere ser mal û halê xwe. Me navitin ku qediyê siyasî bêne gotin me divî Şingal bête rizgarkirin û ya dîtirê ev keç û jinê me li destê tîroristên hovane de destê hêzan bêdîna de Behsê wî tiştî bête kirin ku şiûrê xelkê me bi wan wî nexweşbûyî, nexweşî bi wan ê digihayne me. Em hêvîdar in ser vî tiştî, behsê vî tiştî bête kirin. Me navî ku hikûmeta merkezî bê ew herêmê ser vî tiştî bêdeng bê û heta niha rastî hikûmeta merkezî çi harîkarî bo me nekiriya û behsê vî tiştî jî ji me re nekiriya. Em hêvîdar in her du cîha ji her du aliya ve ez berdewam in bo me vî tiştî û rêz û îhtiramê min dîsa ji mêvanê te re Şêx Dawid re. Memnûnê te me kak Felah zor zor spas bo te. Dîmahîk peywendî bû. Mamosta kak Îdrîsî her wasa em ê bi kurtî bersiva va biradera dîn. Behsê hindî kir ku hewe çend em bijîn hemahengî digel Ebadî heye bo yekê ku harîkariya awaran biketim giştî. Bi rastî li vê çona me ya talî de her melefê serekî yê li mihafeza Mûsil de me li gel xwe bir mihafeza Neynewa de melefê emnî bû melefê nazihîne bû ke me gihande cîhatê peywendîdar bi taybet Serok Ibadî me dayê tê û wek Wizareta Koç û Koçberan li Hicre wel Muhacirîn Yanî bi dirêjayî behs wan re hate kirin, ewan jî îstîdada xwe diyar kire ku zimnî hudûdê meqûl de û zimnî hudûdê mîzaniyê de ew dê harîkariya nazihe kin. Belê. Kak Xeyrî behsê karta em bêjîn ew dibêjinê bîtaqa zekî Kak Hecî. Kak Hecî Xeyrî. Kak Hecî yê şirtî şirte bû. Belê belê Hecî berî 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 Kak Xeyrî bû belê rast e Kak Hecî bû belê. Kak Hecî taban rêz û silav ji Kak Hecî re hene. Kak Hecî ke bi şikil jî nayête bîra min bes ew mewqifê behs kirî tête bîra min. Em li çiya bûn. Mecmûeke polîsê Iraqê hebû li wê derê de teqrîben 52 kes bûn. Li wî wextî de zabit jî li gel wan hebû navê wî Milazim Salim bû. Li wê derê de man eweka wî xelkê dî ne sehibî Şingalê weka wî xelkê dê Xîreta xwe bi kar anîn û Tirka Şingal nedan û her li çiyayê Şingalê de man û şer kirin ewan 52 şurte. Bi rastî jî ew şurtenî qehreman bûn, şurtenî cihê rêzê û teqdîrê ne heta dinê jî. El wextekî de ez. Bes hatîne ji bîr kirin. Mişkile ev e. Her însanekî xwedan mewqif bê, her însanekî xwedan şiyan bê û mihawelê bike, tedhiyetê bi nefsa xwe bike ser xatira miletê xwe, ser xatira erdê xwe. Bedaxewa yanî tête ji bîr kirin û hinek însanî î ke ne li cihê xwe de şixulê wan dimeşê ji vanê dibitir. Bi rastî jî ev ser yanî heta bi hedekî mesûliyeta me wek encûmenê parêzgê ew wî wext jî de ez çûme nav wan de li serê Çiyayê Şingalê me kom kirin, me melêsta nava çê kir. Wî wextî de Seyid Ethîl Nicêfî mihafizê Mûsil bû telefon navbera me wî de hebû, navbera me û Xalid El-Hemedanî de hebû. Ew ew müdür şurteyê Mûsil bû. Yani me telefonu bi wan re kir, me gotî 52 şurteyê di hene li vê derê. Heta wî wextî de me talba de'm kir, ji wan re de'm galo cisik yani cil û berget eskerî ji wan re bên, çadir bên ew. Het silah ji wan re bên bi rêya koptera wan. Ew wextî de ker muhafid bû heker müdîr şurte her du jî tekîd kir yanî gotî ew şurteyê dimayîn wê derê cihê dilxweşî ne û cihê serbilindiyê ne û ew ew axiftinê gelek xweş gotin. Lê bes wexteke navêt wan, navêt polîsa û qewaîm hatîne teqdîmkirin ew ev birader û ev qehremane bûne wecba didwê ku hetake ratibê di wan bên. Bi rastî jî ez ne li vê derê bûm, ew wextî de ez ne li Kurdistanê bûm, her zil çiya mabûm wextî. Wecba didwê jî ez bar dikem hat û hindeka jê ratibê di xwe werine girtin lê bes weka wî jî behs kirî hinek li xaricî sinûrê Iraqê jî bûn û hinek jê heta ta roja evro jî êk fîşek jî neteqandin beramberî DAIŞ. Ratibê xwe digirin. Li ser qenatê şaşa Badînan Sat ez tekîdê dikim ji kak Hecî re hema sibe û pişt de ez careka dî wê mihawilê bikim li gel midîr şirtê nû li bê derê û li gel meclisa mihafazê ez dîsa vî melefê em vekin û nû bikin û em mihawileka cidî bikin lên heqê wan e û fedlika wan û qenciya wan ser me hemiya heye her yekî ke zanibî. Zor çi. Mamosta hewe çi hay ji karta zîrek heye hindek kesa wergirtiye û lê milyûn wernegirtiye yanî heta vê gavê yan hindeka hema çi wernegirtiye û îzdîhamek a zor e û behsê wasta wastekarî û heta dîmayê. Bi kurtî hewe çi agehdarî serê heye. Bi kurtî dizanî keko her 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 tiştekî hebe li Iraqê de her carê wê bêjin wasta û wastekarî û nizam çi ez nabêjim te wasta nîne ez nabêjim te elaqat nîne. Gendelî nîne. Gendelî nîne ev tişt ne mumkin e ku yanî her yekî bêjê nîne yanî bê mane ne li Iraqê de ye bê mane ne li Kurdistanê de ye na heye û heye jî. Lê bes ne bi wî hedê ku em bêjin yanî her yekê ke şolê wî nehate meşandin bêje opa çirê filanî hate meşandin û heker wasta wî nebe na. Yani ez yek ji wan im, ez udû meclis mihafaza me ev karta zanyarî jî heqê min bû ez jî wek nazihek min jî çêkira. Ê karta min jî nehate heta niha. Bi rastî jî karta min nehate ku leno xelteyî tê de heye. Mişkile li melûmata de ye. Mişkile li melû ev karta zîreka ke dibêjin gelek cara wextê ke melûmatê xwe tu daxil dikî roja beriya ku tu kartê dertêxî wata melûmatê te diçin ez bijim sê çar heyva dirêj dike. Êk herf jî ya xelet bê tê de lazim car dî bê tu teshîh bikî û bişînin îhtîmal heyvek dî du heyv dî jî texîr bibê. Ya dî di ser mesela îtlaq resîd e. Yanî resîd ke her car çend resîd tehwîl dibê di ser vê şerîka alemî ya kî kar dê heta ku bête tewzî'kirin dabeşkirin li ser van eşxasê di muşterek vê û li gor tarîxê ye. Yanî meselen tu evro te teqdîm kire te karta xwe derê xisto pişt wê Piştî te bi du roja min derixiste îhtîmal tu bi heyvikê berî min wergirî. Zor can. Belê. Mamosta em dihîne ser HPJ vî wextê may û azadkirina Şingarê û hêzên pêşmergê û heta Wextekî kêm e ji HPJ re. Wextekî gelekî kêm e rast e. Bes cenabê te cêgirê HPJ ye, hêza HPJ ye. Mana rast e? Belê. Boçî Şingar bûye cihê sîraê id azadkirinê de. Xelkê Şingarê eve êkê şiwa kak Felah bû bêjîtin em ê tedhiyê deyn. Boçî dê siyaset id patka me re hête hête şikandin, dar id patka me re hête şikandin, Şingara azadkirî nebîtin û em il derbeder bîn. Hîn wekû HPJ çi dibêjin? Ok, em wek HPJ bi rastî berî niha em HPJ bûn, niha em bêjime te hêzika dihate duristkirin. HPJ yani Hêza Parastina Şingal li sê heşt 2014 hate duristkirin li ser destê çend ebraderê çiyê de mayîn û çend xort û gencê êzdê geştîne ku dê ya dî jî dê li çend qonaxa re derbas bûye ev salik û çend mehê wê derbas bûne pişt wekê ku em gehiştine qonaxekê dîtina me de ewa Her her tiştî hebe ku lazim e tu tedhiyetê pê bikî, meseleka siyasî be, meseleka îtîbaratê di mezin be, meselê di eskerî ben, her tiştek hebe ku lazim e tifaqek ku tevavîka duristî navbera hêzê di eskeriyê ê di Kurdistaniyê li ser qada Şingal de hemî bigihine ê ku di ku karibin bi zûtirîn wext yanî hemla tehrîrê dest pê bike ya ku xelkê Şingalê ji vê nexweşiya van kampa û wan Xelas bibê, eqil û çekê kerameta wan zêdetir lê vegerê, karibin vegerin ser erd û milk û malê xwe. Em wek ev hêza nû dirust bû bi rast, hêza parastina Şingal hebû pişt wê ke çend hêzî dî êzidiyayî çekdar li Şingalê de hatine dirustkirin wek YPJ, yanî yekenî berxwedana Şingal, yekeniyê jinê Êzîdxan. Ev hêze jî hatibûne dirustkirin bi rastî wek komûnik hate dirustkirin li navbera hêzê çekdarê Êzidî de. Ku hêzik bête dirustkirin bi navê Hêza Êzîdxan ya Hêza Parastina Êzîdxanê. Anha HPJ nemaye, Hêza Parastina Şingal nemaye bi wî navî û înema Hêza Parastina Êzîdxanê heye. Ev Hêza Parastina Êzîdxanê çend dawa ma kir taban. Dawa hate kirin li hemî hêzên Kurdistanî li wê derê de ku fermandika eskerî bête durustkirin û. Yani her fesîleke eskerî jî hebe ku çend kesek jê ebên îxtiyar kirin û li vê fermandê de ev fermande jî bibête cihê wek deselata eskerî li Şingal de heta ku operasyon dest pê bike û xilas bibe. Pişt wê ke ev fermande bê ya ke ev hêz e, hêzeka weqtî be ku bes heta mesela Şingal tête rizgar kirin, ev piştî rizgarkirinê ku çawan bikariben parastineka duristî li menteqa Şingalê de bête kirin ku xelkê me karibe veger. Kevîte destê vê hêzê de parastina Şingalê? Na, yanî em ne wê dawê dikin ku Şingal bikevite destê vê hêza parastina Êzidxanê de na. Em daxwaz dikin ku ev hêz li gel hêzê li dî Şingal rizgar bike û Şingal bikevite destê xelkê Şingalê de. Hîn bûne rêgir ku Şingar nehête rizgarkirin çimku navekî dî ser hewe ye. Mesela navê hêza parastina Êzdîxanê ser hewe ye. Heker hîn jî di gel hêza pêşmergeyê ban da baştir bît da Şingarê rizgar. Aniha jî em daxwaziyê li fermanda a pêşmerge dikin ku tefahumik çêbibe ku her tiştê ew bixwazin jî em jî qebûl dikin bes ku ew şirût û mercê ku ew bêjin li xizmeta xelkê Şingal de û li Êzdiya de be û li operasyona Şingal de yani li hemla Tehrîrê de be ne mesele berjewendînî di hizbî û şexsî û filan bêvan be. Baş e mamosta. Pa kî rê giret azadkirina Şingalê de? Bêtifaqî. Bêtifaqiya hemî hêza. Bêtifaqiya hemî hêza. Bêtifaqiya hemî hêza. Bara pitir stoyê kê de? Bara bitir yê ku melef bitir li destê wî de li stûhê wî de ye. Bara bitir yê ku hêza wî yanî bi mestir û bi qewettir li wê derê de li destê wî de ye û bi rastî jî li vê derê de Wizareta Pêşmerge Herêma Kurdistanê gelekî ya muqesir e wextê ka Behra bitir ev hêzê pêşmerge li wê derê girêdayîne bi ser Wizareta Pêşmerge ve û Wizareta Pêşmerge nikarê te çi tiştî mesela tifaqî ka duristî bête kirin. Bi rastî ev tiştekî ne li cihê xwe de ye û ne mumkin e ku Şingal wiha bête rizgarkirin. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekî ve çû. Eger cenabê te peyamek, peyveka dîmayekî hebît kerem ke. Welayî bi supasiya we dikim. Supasiya her biraderekî ke ez telefon kirî û heker cewab bi şekilekî duristî jî negeşt bête. Ez dixwazim heker Reqmê telefonê min jî li ba wan nebin, karin pirsyar bikin û her tiştekî wan ê şexsî jî hebe karibin telefonan min bikin ya di jî daxwaziya me ew e ji Herêma Kurdistanê, ji eshab yanî ehzabê desthilatê li Kurdistanê de ku bibene êk heta ku Şingal bête rizgarkirin. Daxwaziya me ji hevalanê di Qendîl û pkk heye ku Karibin hemahengîka duristî, tensîqek bête kirin navbera çend hêza hem jî de. Bi rastî jî yanî cihê gumanê êk û cihê dilnexweşiyê jî dido. Wextê ku em bibênin seranserî cebha Kurdistanî, hemî hêzêd Kurdistanî hemahengîke hemahengîka duristî navbera hemî hizaba de heye. Lê bes wextê ke tê li ser qada Şingal û ser saha Şingal û cebha Şingal çend ku bi rastî jî em vê naşêrin, em dibêjin çi re menteqe menteqa Êzidiya ye Ku ev ehzabê desthilatê di Kurdistanî heger Yeketî bê ke Partî bê heke pkk bê heke kîş ehzabê dî jî bê ê xudan hêzêd eskerî û hêzê wan li wê derê hemahengîka duristî nayête kirin bi rastî ev guman li ba me heye ku min dibêjin çi re menteqa Çinku hîn êzdî ne hîn wisa tiye. Erê em yanî şari'a êzdî vî tiştî dibêje. Ne wek Dawid Cindî jî û înema şari'a êzdî, belengazekî êzdî ye, zarokekî êzdî ye û însanekî mutheqefekî êzdî ye jî vî tişt dibêje lê nû tecribe jî heye û nemûne jî heye niha here li Kobanê çawa pêşmerge û hevalanî YPG bûne yek çawa li Xaniqîn niha vêk re dikene şer çawa li Kerkûk û çawa li Mexmûr lê bes Pirsyar ew e çi re Şingal ev hêz naben ê. Zor Spas. Dawid Şêx Cindî zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê. Memnûn zor spas ser çavê memnûn. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendî em gehiştine dîmohêka xeleka ebrûkeya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xelekeka diyê vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.